Îro roja Înê siyê heyva Eylûnê, Encûmena Niştimanî Kurdî xwepêşandanek li dar xist li Qamişlo, li pêşiya mizgefta Silman El Farisî. Armancê wê dijî giryarên PYD'ê û piştgirtiya girtiyên siyasî di zindanên PYD'ê de. Mohsen Tahir, Serokê Encûmenên Xwecehî di ENKS'ê de axivî ji WNF'ê re got, Tê xwestin di vê qonaxa nazik de em berê xwe bidin hev û em dev ji girtinên siyasî berdin. Pêşendana îro li ser daxwaza Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanê Kurdî ku berî niha me pêşendanek vî cihî anîbû ziman lê wextê ku Îdara Zatî eynê wext de pêşindanek li vir de da zimaya xwe tecîl kir. Ji ber vê yekê îro ev ew pêşindana ku piştgiriya girtiyê serkirdên Encumena Niştîmanî û çalakvan û siyasetmedarê wê dikin ev piştgirtiya wa ye. Tê xwestin di vê qonaxa nazik de îro em berê xwe bidin hevdû, em dev ji girtinê siyasî berdin. Em menax û yekrêziyê ava bikin û tê xwestin her wasa bilez ev girtiyê me ji girtîgehê wan bên berdan û serbest jiyana xwe di nav gelê xwe de bikin. Her wiha Şêr Îsa dibêje, Gerek e ku hikûmetek întîqalî çêbibe, şeş heyv yan salek be û bangek hilbijartina azad û rewa çêbibin. Ez dibêjim riya herî xuya û xweş ji yekrêziya miletê Kurd ew e ku îro roj em vegerin, em bi hevdû rûnin, hevhatinek nû li gor demê. Ez dibêjim geleke hikûmetek întîqalî çêbibe, ev hikûmet şeş heyv bê yan salek bê, banga hilbijartina bike, hilbijartina azad û rewa çêbibin. Hikûmetek nû çêbibe, destûrekê, destûrekê hilbijêrê û vê destûrê bi yanî destûrekê binivîsê û erd dike ser siftayê ji bo em karibin em bêjin ev hikûmeta nû, destûra nû ya ku ji keyanê me re ji Rojavayê Kurdistanê re were dayîn temsîla miletê Kurd bike. Ebsemed Xelef Viro endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdî li Sûriyeyê dibêje, Girtinên alîgerên ENKS'ê karekî xerab e û yekîtiya Kurdî tê xwestin di vê dema awarte de. Man girtina ji xwe bi helkefta girtina va girtiyê siyasî ê serkirdayê Encûmena Niştimanî Kurdî û alîgirê wê nayê û bi rastî ev karaya yanî karekî xerab e di dema ku yekrêziya Kurdî tê xwestin di vê dema awarte de û hestiyarî ku em têr derbas dibûne PYD pê ketine va girtiyê siyasî ne girtiyê siyasî tenê çi alîgirê Encûmena Niştimanî Kurdî ê xwediyê projeyê netewî Kurdî bin wana digirin bi vî şêwayê hovane bi rastî û evaya nabijî û karê me wê nerawestîne em ê berdewam bikin. Di karê xwe de bi hemû şêwayê aştiyane li hember va kiryara ji ber Encûmena Niştimanî Kurdî anha bûyê yanî destnîşanek enwaneke Kurdî yê ê Kurdayîtî anha di danûstendinê di geftûgoyê de li Cinêfê be çi di hundir de behweriya miletê Kurd gelekî pê heye ji bo wilo ji PYD tê xwestin di vê qonaxa awarte de lêvegereke ji xwe re çêke û va siyasatê xwe ji ber Krîza Sûrî bi ber dawî dire û yekrêziya Kurdî ew a pêwist e ku dikaribe mafê netewî ê miletê Kurd pêk bîne. Nakokiyên pir mezin dimîne di navbera PYD û Encûmena Niştimanî Kurdî de û ta ana ti çareserê jêr nayê dîtin û ev derfeta zêrîn a ku Kurd karin mafên xwe tê de biçesibînin bi yekrêziya xwe. Hesen Hisên Wenê FM, Qamişlo.